Parêzgerê Hewlêrê Ümit Xoşnav, Parêzgerê Dihokê Doktor Alî Tatar û komek akademîsyen di çarçoveya forma aştî û azadiya civakî de hatin Amedê. Forma aştî û azadiya civakî ku îro li Amedê dest pê kir, ji aliyê şaredariya mezin a Amedê ve hate li darxistin. Form, siyasetmedar, akademisyen, hunermend, lêkolîner û nûnerên rêxistinên civaka sivîl tîne cemhev, da ku li ser gelek mijaran niqaş bikin. Ji Herêma Kurdistanê jî Parêzgerê Hewlêrê, Parêzgerê bajarê Dihokê jî hatin dawet kirdin. Di vê formede em armanc dikin ku deng û rengên cuda bigihîjin bahev. Em bihevîne îro û çar rojên pêşiya me bibe imkanek ji bo gêşkirina xebatên aştî. Armanc ew e ku pêvajeyekî nû li Tirkiyeyê da dest pê kirin û em jî dixwazin gel bi binî da ji bo aştiyekî amade bikin û gelek xebatê me ji vî cûr be cûr henin ji bo ku gel hem jî qada azadî hem jî qada aştî da tekiliyên xwe daha xurttir bikin. Halkların yanında, kentlerinde Korbenda ku ji hêla şaredariya bajarê mezin a Amedê ve tê li darxistin dê mijarên wekî lêkolînên aştiyê, bira civakî, demokrasî, lêkolînên zarokan, çand û huner, lêkolînên zayendî û niqaşên li ser bingeha mafan çareser bike. Durulan şeylerin ne kadar güçlü bir sesle tekrardan Di formê de pêşengeha wêneyan jî hate vekirin. Mêvanên ku ji Herêma Kurdistanê jî hatibûn formê dan zanîn ku aştî ji şer û pevçûnê baştir e. Piştgiriya pêvajoya aştiyê dikin û hêvîdarin ku aramî bê rojhilata navîn. لە پەراوێزی کۆڕبەندەکە دا ئێمە چەندین دیدار و کۆبوونەوەی دیکەشمان دەبی و سەردانمان لە بۆ شاندی پارتە سیاسیەکانیش ئاکپارتی و دەمپارتیش دەبیتن. هەرێمی کوردستان لە هەموو ئاستێکیدا پشتیوانێکی درستی نەخشە ڕێگا و سەرکەوتنی نەخشە ڕێگای پرۆسەی ئاشتیە سەرۆک مەسعود بارزانی و بەڕێز سەرۆکی یارێمی کوردستان بەڕێز سەرۆکی حکوومەت یارێمی کوردستان بە هەموو جۆرێک پشتیوانی لە سەرکەوتنی پرۆسەی ئاشتی دەکەن. ئەو فۆرمە و یاخود ئەو کۆڕبەندە پێمان وایە بەشێکی دیکە لە گەنگەشەکردنی پرس و بابەت و ئەو بابەتانە دەبێتن کە پەیوەنددارن بە پرۆسەی ئاشتی لە تورکیادا. Evro çendî seredanê dîtir jî me hebûn êkê şo seredana bû cihêt kevnarê Amedê bûn her wesa evro piştî tabii Amed spor jî me seredana ve pîrozbaya wa kir dîv da me evro seredana ve pêşangehê kir zêde xweşxal bûn demê me dîtî ku ji mareka başa ku rûkeçê Kurdistaniyan yek parçe diyet Kurdistanê jî evro berhemê xwe tabloyê xwe wênet dest hatiye kêşan hemû ew nehametî û kêşa û pirsgirêkê tey jîngeyî bin, xwezayî bin yan jî girêdayî babetê siyasî civakî yan heta babetê emnî, babetê jêk cudakirinê û jêk veqetandinê û jêk veqetiyana mirovan ya gelan ya netewan ya mirovatî û komelgeha mirovatî bi şekilekî giştî Vêredayê tatiye pêşandan. Hunermend jî dibêjin rêyên diyalogê û aştiyê pirin. Yek rêyên aştî jî huner e. Weneya min de jinên ku bi enstrûman destê wê da bi azadî dixwaze, bi aşîtî dixwaze. Niha hinek jinê me hene dengbêj dibêjin, ê ku rehmet kirine, ew bûne. Min wî hanîte ser ewkê. Bu saye walay. Öncelikle bu formun haklarımızın özleniyor. Di formê de nameyên hevserokên beriyên HDP Selahattin Demirtaş, nameyên hin siyasetmedarên din weka Cigirê MHP, serokê giştiya CHP jî hatin xwendin her wiha hin peyamo raman jî bi vîdeoyê hatin nîşandan. Form wê heta 16 Gulanê bi dome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.